Hallo mein Herz. Die blaue Zunge, wo kommst du? Willst du neben sitzen? Die blaue Zunge 2026 20. geht an Düsen, Düsen Tekal. Das ist ganz brutal. Also Treppen sind ja der Wahnsinn. Ja. Oh Gott. Danke. Ji bo min stendina vî xelatî gelekî perwîst e û ez gelek kêfxweş û kêfhal im. Min vî xelatî stend. Ez ne tek bi navê xwe çûm wê derê, ez ji bo me gişa çûm. Ez zanim ez ji bo 50 milyon Kurda hatim xelatkirin, ji bo milyonek Êzîdiya û ji bo însanetî. Ez wê derê sekinî bûm û ji wir re rojeka gelekî mezin bû. Min zanîbû ez ê vî xelatî bisekinim, lê hema min nizanîbû 15,000 xelk wê derê sekinî ye. Û ez zanim xelkê me ana gelekî zilm û zor dikişînin û derdê wan giran e û texsîr jî nekirin û em her dera em bisekinin em gereke qala kurdatî bikin, êzîdatî bikin û tiştê li me hatin û loma ez dibêjim xelat ne tek xelat e. Ji bo me her tişt e û em li ku derê bisekinin jî em gereke ji bîra nekin em kî ne, em ji ku derê ne. Klingt traurig, denn die letzte Stufe der Entmenschlichung ist der Völkermord. Aber ich hoffe, dass Sie spüren, dass hier jemand steht, der mit jeder Pore dieses Leben liebt, dieses Land liebt und die Freiheit liebt. Erê ez ji malbateka mezin têm û malbateka nav û deng daye lê hema nav û dengê me daye ji bo însanetî ye ne ji bo me ye û vê tiştekî muhîm e û ez gelekî kêfxweş im dê û bavê min me wer mezin kirin û tim jî ji me dibêjin ji bîra nekin û ji ku derî ne û keçikê Kurdan e û ser cin jiyan azadî û berxwedan jiyan e û mezin bûne û di ser de sekinî ne texsîr nekirin. Xelk pişta we sekiniye lê hema xelk ji we tiştekî beklemîşî dike û ser vî tiştî ez dibêjim rojeka gelekî muhîm bû 15,000 xelk li Lanxess Arena û ez keçikeka êzî Kurd wê derê sekinîm vî xelatî girt min ji bo me gişa girt û ez zanim rêya me hîn zor e em gelekê hîn gelekî bimeşînin lê hema qawetî ji me lazim e û ez dixwazim xelk û dinya fam bike em pir in em hene û em texsîr nakin û em nasekinin.